Çîdem Kiliçgûn Hevseroka me ya DBP'ê ya giştî. Merhaba değerli basın emekçileri, merhaba değerli halkımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Eş başkanımızla birlikte dün Cömert'ten geldik. Cömert'te direnen bütün arkadaşlarımızın selamlarını getirdik her birinize. Bugün yürürken arkadaşlarımız Ahmet ayakta, Cömert'in yanında dediler. Aynen de öyleydi değerli arkadaşlar. Ahmet'te bütün halkımızla beraber 2016 yılından bugüne kayyumla yol almaya çalışan ama 31 Mart seçimlerinde çürümüşlüğü ayan beyan açığa çıkan karşı en güçlü cevabı verdiğimiz yerlerden birisiyiz. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hakkari'de atanan kayyumun devamı gelmeyecek değil mi arkadaşlar? Kayyum, size soruyorum. Kayyum demek ne demek? Kayyum demek ne demek? Kayyum demek hırsızlık. Kayyum demek darbe. Kayyum demek talan. Kayyum demek yolsuzluk. Bunları Kürdistan'da yeniden yapmalarına hep birlikte izin vermeyeceğiz. ...31 Mart seçimlerinden beri yeni ittifak arayışları var iktidara, yeni yol arayışları var. Kamplar yaptık. Biz şuradan yani Ahmet'ten iktidara şöyle seslenelim. Belli ki 31 Mart seçimlerinden almanız gereken mesajı alamadınız. Ama oturun masaya şu muhasebeyi yapın. 100 yıllık tarihte Kürtleri karşısına almayan iktidar kalmadı ama hiçbiri devam etmedi. Bu coğrafyada Kürtlerin hakkını, hukukunu yiyerek iktidar olmaya çalışanların hepsi kaybetti. Tekrardan oturup düşünün, Kürtler sizin zulmünüz karşısında ne yaptı? Kürtler sizin inkarınız karşısında ne yaptı? Tam da bugün yaptığımızı yaptı. Bir saat boyunca bizi ablukada tutmaya çalışan güvenlik güçlerine karşı halkımızın iradesi, halkımızın özgürlük inancı bizi tam da bize ait olan yere getirdi. Belediyeler bizim, mücadele bizim, vermeyeceğiz. Akşener'le görüşüyor, Bahçeli'yle görüşüyor iktidar. Esasen Kürtlerle oturup konuşması lazım. Ne Akşener ne Bahçeli, tek yol demokrasi, o da Kürtlerin mücadelesi de mevcut. Biz onları buraya davet ediyoruz ve kayyum meselesini yeniden oturup düşünsünler. Kayyum demek AKP'nin yitimi demek, AKP'nin bitmesi demek. Eğer bitmek istiyorlarsa saygı duyacağız, direnişimizi daha da büyüteceğiz hep birlikte. Hakkari'de ayın 3'ünden bugüne çok ciddi bir abluka var. Yarı açık cezaevine geçirmişler. Ne darbelerle, ne adaletsizliğinizle, ne savaş politikalarınıza, ne uyguladığınız tecrit rejimine, ne de kayyum politikasına boyun eğmeyen bir Kürt halkı, bir Kürt iradesi var. Ne halkımızın iradesinin gasp edilmesine izin vereceğiz, ne de onların bu yolla yeni ittifaklar kurmalarına izin vereceğiz. Buradayız. Bütün belediyelerimizin önünde bize ait olanı korumak için nöbet tutmaya devam edeceğiz. Ve çağrısını yaptı bugün DEM Parti, bizler de orada olacağız. Ayın 13'ünde saat 15'te bütün Türkiye, bütün demokrasi güçleri, kayyuma karşı ses çıkaran bütün halkımızla birlikte Hakkari'de olacağız ve kayyumun mimarı AKP iktidarına en güçlü cevabı vereceğiz değerli arkadaşlar. Direne, direne, kazanacağız. Ben tekrardan hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu daha başlangıç değerli arkadaşlar. Kayyuma karşı en güçlü sözümüzde, en güçlü eylemlerimizde olmamız gereken yerde. Em ji hevseroka xwe ya giştî re gelekî spas dikin. Her Niha jî hevserokê me yê DBP'ê yê giştî Birêz Keskîn Bayindir ew ê axaftina xwe bike. Em li ber sekna we, li ber berxwedana we bejna xwe ditewînin. Her bijî Amed, her bijî warê hebûn û egîdan. Me me bi gelê xwe yê Colemêrgê re û ji raya giştî re me li Colemêrgê sozek da. Me got em serî natewînin, em gav paş de navêjin û heta ku demlekî xwîn di canê me de ahbe, çi dibe bila bibe em ê xwedî li îradeya xwe derkevin û em ê xwedî li îradeya gelê xwe derkevin. Çimkî qeyûm desteserkirina îradeya gelê Kurd e. Ne cara yek e ne cara didu ye. Lê her carê gelên Kurd bersivekî mezin da. Erdogan Bahçelî di hilbijartina 31ê Adarê de 20 milyon ray hunda kir. 20 milyon. 20 milyon ray hunda kir lê encam jê negirt. Dîsa bi rê û rêbazê qirêj bi desteserkirina îradeya gelê Kurd bi riya qeyûman dixwaze desthilatdariya xwe bixîne. Lê em ji vê derê bang dibêjin li Amedê Erdogan Bahçelî em rê nadine qeyûmê te, em rê nadine desthilatdariyê te. Viya jî baş bizanibe. Ji xeynî ji xeynî Erdogan û Bahçelî tu kesekî, tu partiyekî, tu rêxistinekî destek piştgirî nade vê polîtîkayên qeyûmê. Dünya hemî dibêje em qebûl nakin tenê ev derdê Erdogan û Bahçelî ye. Lê bila bizanibe ev siyaset ji te re nabe derman. Ev polîtîkayê qirêj ji te re nebû çare, gelên Kurd, gelên Tirkiye rê nade polîtîkayên qeyûmê. Ji ber vê yekê em dibêjin ev mafê me ye însanetiyê ye. Ev mafê me ye rewa ye. Ev mafê me ye demokrasiyê ê hiqûqê ye. Ji ber vê yekê ev mesele mesela me teva ye. Em ê li hemberî vê berxwe bidin, em ê berxwe bidin. 1996 da dîsa desthilatdar û ev dewlet bi alî mafya û çete ve hate rêveberkirin. Lê gelên Kurdistanê gelên Tirkiye li hemberî tarîtiyê gotin em li hemberî tarîtiyê her roj li mala xwe de di kolana de rojên ronahiyê çalakiyên ronahiyê pê dixist. Îro jî ew roj e. Ji hemberî qeyûman li hemî bajarên Kurdistanê, li hemî bajarên Tirkiye, li hemberî tarîtiyê, li hemberî qeyûman roj roja ronahiyê ye. Roj roja berxwedanê ye. Roj roja xwedî derketina îrada ye. Şiyara me ev e. Em dibêjin win me bikujin jî. Şiyara me ev e. Em dibêjin win me bikujin jî. Em dev ji vê heqê xwe, em dev ji mafê xwe bernadin. Ji ber vê yekê jî li Amedê, li warê Egîdan em bang gelê xwe dikin hemî Kurdistanê. Em dibêjin li hemberî tarîtiyê, li hemberî tarîtiyê çalakiyên ronahiyê, çalakiyên azadiyê em dest pê dikin. Hemî ji 7 salî heta 70 salî em ê li ber hemberî qeyûman ber xwe bidin heta em van polîtîkan bertaraf bikin, hilweşînin û têk bibin. Amed îro bi dehezaran xwedî derketina gelê xwe, xwedî derketina vê îradeyê nîşan dan. Deng ev olan wê li Kurdistanê tek belav bibe. Ev deng wê hemî bajarê Kurdistanê wê Tirkiye belav bibe. Serkeftin ya me ye, serkeftin ya gelê me ye. Em ê teqez bi ser bikevin. Bila bawerî, bila baweriya gelê me ji me hebe. jî yek ji MYK'ya wan a SP'ê birêz Behîcan Taş nav me de. Em ji wî jî dibên bi xêr hatin. Hûn zanin do jî jinê femînîst yê Tirkiyeyê li vir bûn. Her roj vê derê bi coş em ê bi Kurda û bi gelê bi dostê gelê Kurda re em ê li vê derê berxwedana xwe bi kêf û bi tilîliya bidomînin. Bira dijmin ew rûyê me yî ku em dixemgînin nebînin. Em ê her daîm bi ken û bi coş bin. Ka tilîliyê we dayik no? Ez hêvî dikim Enqera dengê me dibihîzî, em dizanin ku ew gav bi gav me dişopînin. Niha jî em ê bidin hes endama MYK'ê Birêz Beyîcan. Değerli yoldaşlar, değerli halkımız, sizleri ve direnişinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Merhaba, merhaba gellekum. Yoldaşlar, başkanlarımız ifade ettiler. Bize ait olanları elimizden almalarına izin vermeyeceğiz. Umudumuzu izin vermeyeceğiz. Tek yumruk olduk, yeniden tek yumruk olacağız. Bizim olanı geri alacağız. Amed, Amed olacak. Amed her yere umut olacak. Tıpkı bugün olduğu gibi. Direne direne kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Selamlıyoruz sizi yoldaşlar. Direneceğiz ve kazanacağız. Kayyum rejimini yıkıp geçeceğiz yeniden. Spas Havayla Hacı. Em jî spas dikin. Em heta 12 şevê li vê derê ne niha jî em ê dest şahiya xwe bikin. Spas dikin. Kimse basmadan. Şeyler.